Yekemîn romana Kurdî bi navê Şivanê Kurd sala 1935 de ji aliyê Arab Şemo ve hatiye nivîsandin. Arab Şemo sala 1897 1978 de jiyaye. Ka em dest pê bikin. Şivanê Kurd nivîskar Arab Şemo. Bira pêşîn malbat û zarotiya min. Şemo Şamil ji eşîra Hesenî Kurdekî bêmilk bû. Di mintiqeya Sûrmelî de berê tabî hikûmeta Erîvanê şîvanî dikir. Piştî ku ji navê mir Şemo her du kurên xwe biro û derwêş bi xwe re birin û ji wê derê derket. Di hembêzê de bi van her du zarokan re birê veçûn. Jê re ne hêsanî bû. Biro hingê sê û derwêş jî 2 salî bûn. Ji bextê wî yê baş, pêre ji bo hilgirtinê tiştên din tunebûn. Li nêzîkî Qersê di gundê Yunanê Azatê de Şemo li cem Yunanekî bi navê Todor bû şivan. Li cem Todor bi navê Mayane keçekî bêkes hebû. Şemo Şamil xwast ku wê keçikê ji xwe re bîne. Lê xwedimekî bê dê û bav wek milkê axayê xwe tê bihesab kirin. Todor dizanî ku Kurd jinên xwe biperetînin ango qelen didin. Ji lewre evî ji Şemo Şamil xwast ku 2 salan belaş pezê wî biçêrîne. Şemo carekî dî çavên xwe li Mayane gerandin û ji bo jinekî ew xwest delal xebata 2 salan kêm dît û bi dilxweşî razî bû. Di Kadînekê de bi kêfxweşî daweta wan çêbû. Mayane xweş bi kêrê îşên malê dihat. Ji heriyê rîs dirist û benik çêdikir û jê jî palas dûnandin. Her du xuşkên min çîçek û gulzar û ez Arab Şemo em di vê kadînê de hatin dînê. Diya min her du kurên mêrê xwe derwêş û biro diêşandin lê em zaro me gelek ji hev hez dikir. Şemo di zivistanê de li cem dewlemendan dibû rencber û li karên wan dinêrî. Zar û zêçên wî êdî pir bûbûn bi xebatên xwe yên rojê dê û bav bi zor em xwedî dikirin. Tenûra me di nav kadînê de di zivistanê de carna bi rojan ve bê agirdima. Tu dewarê me nebû ku em ji zibilê wan sergîna çêkin û tevî gayê tenûra xwe pê germ bikin. Ji ber ku li aliyê me dar û devî nebûn. Pir caran dadê li cem xelkê bi rojê kar dikir, bi van re li hev dihat ku bihêlin em zaro li axurê an li gova pez rûnin. Ji ber ku di zivistanê de ciyê pez û dewar germ dibe. Lê tu xwedî belaş nedihişt em xwe germ bikin. Ji lewre gava dadê li mala wan dişuxulî emir didane me ku em li ber alifên miyan rûnin û ji sibê heya êvarê birçî emên ku ji alifan diketin em wan berhev bikin û dîsa wan deynin cihê wan. Eger em li wê nebivana miyan pê li ew qas qutên giranbiha bikirina. Gava em hinek serbest diman xwediyê pez helez datanî ber me ku em ji bo sobeya wî hûr bikin. Êvarê piştîşuxul bi dadê re ji tabketî bi lez û bez em diçûn kadînê xwe ya Cemidî. Ji roja ku ez hinek mezin bûm min xwest ez bibime şivan. Birayên min ji nihû de bi bawera diçûn çolê vek du şivan û alîkariya wî dikirin û evî jî ew hînî şivantiyê dikirin. Daxwaza min bi cî bû rojekî serê sibê bi bav û birayên xwe re ez çûm çolê ber golikan. Vê roja ha diya me jî bi me re hat da ku pincaran şanî me bide spîng, tirşo, mendik, pêkesk her vekî din. Diviya bû em şivan zikê xwe bi nan û pincaran têr bikin. Dadê heftekî bi me re hate çolê. Piştî ku me ev pincarên ha naskirin ew êdî nema hat. Her sibê ew ê perçeyek nanê lewaş û hinek xwe bida me da ku em van bi pincaran bixwin. Birayên min pincarên ku tên xwarin û ên nayên xwarin ji hev nas nedikirin û ew ji min dipirsîn.
Diya min pesnê min dida û digo gava ez mezin bibim, ez ê bibim şivanekî pispor. Bavê me jî giyayên ku bi kêrî pez nedihatin, şanî me didan. Kîjan giya di pez de kurm pêda dikin, bi kîjana pezên nexweş tên dermankirin û pez ji guran çawa tê parastin. Di destpêkê de me pincar ji bo xwe berhev dikirin û ew bi nanê xwe dixwarin. Lê pişt re diya me hin giyayên din ji me re dan naskirin, wek spîdak, gûtik û sîso. Me ew hişk dikirin ji bo ku zivistanê bixwin. Tûrikek dabû her yek ji me û diviyabû em bi xwe re ji çolê miqdarek gotiya pincarê bînin. Diya me ev dineqandin. Ev datanîn ser hev û baş hişkirî ev hiltanîn ji bo rojên zivistanê. Gava em hîn mezintir bûn dadê ji me di zeviyan de pêdakirina helezê xwest. Me jî her gav bixwara hinek jê danî mal. Me rê xwe hişk jî berhev dikir, bi avê şil dikir û jê sergîn çê dikir. Li ber germiya tavê tepikên me hişk dibûn û êvaran me ev bixwara dibirin mal. Her yek ji me diviyabû her êvar 10 liban jê bîne. Lê ê min bixwe kêfa min ji pîskirina destên min bi zibilê nedihat. Dadê gazina ji min dikir û ez ceza dikirim. Dê û bav jî ji xebata me kêfxweş bûn. Wê zivistana ha tirsa me ji ser me ev qas ne giran bû. Me têra xwe helez, pincar û sergîn pêk anîbûn. Payîzê nîvtazî em ji ser me baran û zîpika gelek diêşiyan. Bê sebir em li benda ketina berfê bûn ku em neçin çolê. Sala şivantiya me ya pêşîn bi vî avayî derbas bû. Li mal nêvîna me ji kayê bû. Me ev li erdê radixist û me hesîrek ji giyayê nerm çêkirî datanî ser. Balgeha me jî ji vî giyayî bû. Li ser xwe jî me merşeke fireh davêt. Em zaro li cem hev li ser rêzekê radizan û di navbera me de pevçûn bêhesêb bû. Her yekî ji me dixwast li nivîn raze. Ji ber ku ew der hêj germtir bû. Her wekî ez piçûkê gîşan bûm. Ev ciyê şeref pir caran ji min re dihiştin. Di vê zivistanê de cara pêşîn agirê me hebûn û dadê gelek bi kêfxweşî tenûr germ dikir. Piştî ku şîva me çêdibû û nan dihate pehtin, diya me bi palesekî mezin devê tenûrê digirt ku bi şev sar nebe. Êvaran em li dora tenûrê re diniştin û me lingên xwe dixistin tê de û xwe germ dikir. Diya me ji pincarên ku ji havînê de me hişk kiribûn, tirşoyê kelandî, ji genim danû û ji erd haşil, ji erdê qelandî, ji dewşewîtî û gelek xwarin rengareng pêk danîn. Ji bo çêrandina çêlekan bavê min genim distand. Evî bi vî karî ji destpêka Nîsanê heya dawiya çiriya paşîn, ango heya ketina berfa avil radibû. Me jî Ereb şemo xwand, şivanê Kurd.